Encûmena Xwecihî ya bajarê Hesekê ya Encûmena Niştimaniyî Kurdî hilbijartina endamên xwecihiyê ji kesên seribxwe û jinan bi dawî anî. Serekê Encûmena Xwecihiya Hesekê Birêz Berzan Silêman li ser van hilbijartina wiha axivî. Ew li gor biryara Encûmena Niştîmanî Kurdî li Sûriya Xwecihiya Hesekê me biryar da gi îro em hilbijartinê xwe çêkin ji bo hilbijartina çar kesên serbixwe ji bajarê Hesekê. Wek ku alî hat danîn 80 kes hatin îxtiyar kirin. Ji lay kesên serbixwe yê di encûmenê de û her wiha jî ji taxên encûmenê taxa li cem me hebûn li Hesekê û ji saziyên serbixwe ê nêzîkî Encûmena Niştîmanî Kurdî. Halak tebîî wextêk nerazîbûn di hebe ji ji kesna yanî tu hilbijartin tune 100% tev dijê razî ev yek a di dwa ew aliya bi rengê rast û durist li gor rewşa Hesekê bi rastî jî me nikarîbû em çêkin em van kesê serbixwe di bajar de gişî vexwende bikin û em hilbijartinin alenî çêkin ji ber ku rewşa Hesekê ewlekarî ne ew rewşa ku em karibin bi vî rengî çêkin. Femedî bi vî rengê hanê hilbijartinin musexer em karin çêkin ge em karibin hejmarekê li dorî 80 kesî em wan dawe bikin û çar kesê serbixwe ji xwe derxin. Her wiha hetanî îdara evî konferansî jî kesên serbixwe dikirin. Lê hin ji kesên seribixwe nerazîbûna xwe diyar kirin ji van hilbijartina. Pirsgirêk diriye aliye hazirbûna van intixabatayî. Berê ala esas partiyê me ew şerefê ser van intixabatat kun ew navatîn ana ê serbixwe ew herekê mukellef çend heba herekê mukellef 10 heba bîn. Herekê 10 heb xwe anîn derbasî vir kirin. Yani qaime cahizin yani murşihîne me serê 80 cahiz em zanî wê kî derkevin. Yani herekê 10 heba bîn ki sê hebin çar hebin ev 40 heb. 40 heb ca her du sê ciwan ev qaime mutefeqin wê bidin hevdû. Ji ber ku kesê ê serbixwe dîsa wan herkê 10 nav anîbûn bi şera herûniştibûn rê nedabûn millet ku di van hilbijartina de hazir bin. Dibêjim gerek alî ne ev alî vaya ji ber ku ev mesela û daha evaya biçekî alemê ser hinkî iştexilîn lakin silis derbas bû cewekî demokratî derbas bû û gelekî baş bû alem تفاهم kir ku انه وضع jî ne gelekî وضع anka yani müstakir heta xelk intixabata şekilkî muwesع çêkin şekilkî harata çêkin yani em bêjin inşallah wê neqek dî çêtir bi. Tevî ku rewşa Hesekê hîn şer berdewam e li derdorî bajar, lê xwecihiyê karîbû hilbijartinê xwe berdewam bike, bêyî astengî çê bibin. Dara Ebdo, Hesekê, Ark.